Roj baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM careke din silav bo we tev dan xeleka xwe ya gulava sibehê li gel we berdewam dikin beşê xwe yê hevpeyvînî dest pê bikin. Beşê me wekî me da diyar kirin dê ji kompanya Arsêl birêz Hisên Badîlî rêveberê beşê teswîq di kompanya Arsêl di riya xeta telîfonê de li gel me be. Roj baş gelek spas bo vê derfetê. Roj baş serçavê me. Belê birêz Hisên destpêkê vê ji we bipirsim çima nirxên bitaqeyên Arsêl buha bûne sedemên vê yekê çi ne? Bi rastî ji ji dema damezrandina kompaniya Arsêl wek nirxên baqatên înternetê tu guhertin neketibûnê. Yanî em wek kompanî helwesta me xwanê bû. Me dikarîbû em alîkariyê bi civaka xwe re bikin, em dikarîbûn li aliyê civakê bisekinin tevlî zor û zehmetiyên ê aborî ê ku em tê derbas dibûn. Yanî rewşa Sûrî ya aborî ya ku ne zelal bû bandora xwe li hemû tiştî kiribû. Li ser vî esasî di yekê meha çara 2021 guhertin ketin nirxên baqatên înternetê. Ev guhertin ev guhertin ji xwe berdewam nekir yanî demek pir kin bû ji ber ku me dî muşterikînê me nerazîbûna xwe dan diyarkirin ji wan guhertinên ku çêbûne ser esasê wê me guhertinê din çêkirin ew guhertin ew guhertinên ku hatin çêkirin berê du beş li cem me hebûn beşên dagirtinê 8 gêga li cem me hebû û 25 gêga hebû. Niha berfirehtir bûye, bûye 5 beş li cem me çêbûne. Di hundirê van beşa de baqatnê rojane hene, heftane hene û mehane hene. Baqat bê sînor heye, înterneta vegirî. Wek muşter got yanî guhertin ew ew guhertinên ku çêbûn yanî guhertinên ku çêbûne bêhtir girêdayî bi rewşa aborî ya ya ku Sûrî bi tevayî tê derbas dibe. Baş e. Te anî ziman ji xwe rewşa aborî ya em tê re derbas in ne zêde alîkar e. Wê nirxê we nirx jî ji xwe bilind kirine. Wê lêveger ji alî we hebe gelo an ku dibe ku hûn nirxê xwe daxînin yan çawa yê? Niha li me wek wek sîstema sîstema kompanî dide meşandin piştî ev guhertinên çêbûne em siyaset siyaseta erûda dimeşînin. Yanî em dixwazin tim muşterik razî bin bi çi rengî bi ser esasê wê her dem û dem ew ê ew ê erûd hebin ev erûd ew ê karibe alîkar bi muşterik re yanî ew ew zêde zêde tade lê nayê. Baş e birêz Hisên tenha jî anî ser ziman sîstema we ya nû ya bîtaqeyan ger hûn bi me re parve bikin ji me re şîrove bikin ya rojane, heftane, mehane her bîtaqe jî çend megabayt e hûn li ser vê biaxivin. Sîstema nû baqa wek me got baqa rojane heye û heftane û mehane heye. Baqa rojane 800 megayî bi 2000 lêreyên Sûrî ye. Baqa heftane 4 gêgayî bi 4000 ye. Baqa mehane ji xwe ew jî sê beş in. Baqa mehane heye 10 gêga bi 9000 ye, heye 30 gêga bi 25000 ye û heye baqa bi sînor heye, baqa vekirî bi 50000 ye. Baş e, ji xwe di meha Remezanê de em behsê bikin we tiştekî nû bo bêjin xelkê pêşkêş kirine, bîtaqeyên nû, erûdên nû heger hûn bibêjin, heger hûn behsa vê ji me re bikin. Niha wek me anî ser ziman yanî piştî ev guhertinên ku çêbûne Arsêl sîstemek wê ya erûda heye yanî tim tim û daîm ew ê bixwaze çilo karibe muşterîkînê xwe razî bike. Ji ber ku serkeftina çi karî be dibê dibê xaseten ge karê tîcarî be dimê muşterîkînê te ji te razî bin. Li ser esasê wê meha meha Remezanê nisba 50 sedî texfîdat hatin ser ser baqatê ê înternetê. Baqa baqa a heftane a 4 gêga bû 6 gêga nefsa sarê ye. Baqa mehane ya 10 gêga bû 15 gêga û baqa mehane ya dî 30 gêga bû bû 45 gêga yanî 50 sedî hatiye ser. Gelek gazin têne kirin. Birêz Hisên ji Arsêl ku şebekeya wê pir zeîf e, heger hûn behsa wê bikin li gorî we we bijin li gorî ku we dabû diyar kirin ku wê şebekeya wê pir xurt be. Bersiva we bona vê yekê çi ye? Ji bo pirsgirêka lawazbûna şebekê me soz dabû bi rastî me soz dabû muşterikînê xwe. Ku em ê vê pirsgirêka hanê derbas bikin. Li ser esasê wê kar hat kirin. Grûpa teknîkî kar û xebatê xwe di vî warî de kirin. Li hin deveran ebraj jî nû hatin danîn, li hin deveran xizmeta 4G Plus hat şoxlandin. Bi tevayî bi tevayî em dikarin bêjin yanî şebeke baştir bûye. Belkî li hin deveran hîn lawaz be, ew mesele bi şiv girêdayî hejmara useran, mustexdimîn pir bûne. Ev bêhtir dext dikeve ser li ser şebekê. Kar li ser vî esasî tê kirin û bêhtir ebrac çêbibin, bêhtir berfireh bibe heta ku em karibin vê pirsgirêka hanê derbas bikin. Ji xwe xizmeta 4G Plus jî li gelek deveran û bajêran hat şolandin, Rimêlan hat şolandin, li bajarê Hesekê hin taxan hatiye şolandin, li bajarê Qamişlo li hin taxan hatine şolandin. 4G Plus ev ev xizmeta hanê ew ê ew ê bihêtir suretê xurt xurt bike û ew ê pirsgirêka hanê pirsgirêka lawazbûna şebekê derbas bike. Ji xwe em tev di rewşa bibêjin rûpela we ku tê re derbas dibû em dizanin niha em bêjin bikaranînin Arsêl dikare di kîjan rûpelê dikarin we bişopînin yan dikarin çawa bişopînin hûn ji me re vê yekê diyar bikin. Ji bo ji bo rûpela Arsêl ji xwe berî niha rûpelek nehebû bi rastî ew ew rewşek wê taybet çêbû xeriq bû ji xwe Cîhat Nîmanî hene niha vî mewduê hanê ditabiînin. Lê wek ême li cem me xayet li cem me ser sosyal bi tevayî ku muşterikînê me exbarê me nas bikin, karibin me bişopînin, karibin xedematê ku em diqedimînin nas bikin. Li ser esasê wê muşterikînê me dikarin di riya Arsêl online yanî ser Facebookê, ser Instagram, ser YouTube diriya Arsel online de dikarin me bişopînin. Birêz Husên ev kompanya we kompaniyeke em bibêjin li kê vedigere kompaniyeke taybet e yan ya rêveberiya xweser e? Kompaniya Arsel wek ey kompaniyek taybet be yanî kompaniyek taybet be diriya Uqudnê hene diriya yanî karnî bi rengekî şer'î di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî karê xwe dike. Girêdana wê bi ti kesî re tune, ew kompaniyek taybet e xedematê xwe ji welatiyên ku ku li vê herêmê jiyan dikin diqedimîne. Em behsa vê pirsgirêkê bikin, pirsgirêka dagirtina hesabê Arsêl. Gelek gazin têne kirin ku tetbîqa em dibêjin My Arsêl nema bi kar tê. Mekanîzmeya wê ya nû Heger hûn ji bo me şîrove bikin. Ji bo ji bo sîstema dagirtina rastî bi rastî di diriya tê dagirtin yanî di di rengê wê hene di şiklê wê hene diriya tetbîqa My Arsêl tê dagirtin û muşterî jî dikare diriya rabitê My Arsêl dot me resîdê xwe dagire. Ji xwe bi çi rengê yanî taban My Arsêl dot me û tetbîqa My Arsêl her du jî eynî wê ne yanî nefsa nefsa xetawatan e. Dema ku derbasî tetbîq dibe, dema ku derbasî tetbîq dibe ji xwe malûmat kamil pêşa wî derdikevin, agahiyên ku dixwazin pêşa wî derdikevin. Eyqûna key ew eyqûne ya taybet bi dagirtina rasîd e. Dema ku destê xwe lêxe ew koda wê bîtaqê derbas dike, rasîd tê dagirtin. Lê ew rasîdê hanê dikeve Mihfazê, Mihfaze çi ye? Ew cihê ku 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 pere dikeve ye. Piştî ku pere ketin mihfazê ew dikare here ser orûda, ser baqa ku ew dixwaze, ew ê destê xwe lê xwe wê baqa xwe bifeelîne. Em vê jî ji we bipirsin, berî demekê we ragihand ku li bajarê Reqqayê arsêl hatiye danîn. Ji me re diyar bikin ku hûn ê li bajarên din arsêl ji wê peyda bibin. Her wiha rewşa bajarê Reqayê jî hûn diyar bikin. Li cem me li cem me esas li cem me esas ku em karimin herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi tevayî xizmeta forcî lê çê bibe. Li ser li ser vî esasî kar kar tê kirin. Yanî grûpa teknîkî niha li mirê li milê Feratê kar dike, li milê Reqa bi taybet kar dike ku xizmeta forcî lê çêke. Niha dikare bêje reqa bi dawî bûye, demek nêzîk de ew ê tevamî bi dawî bibe. Piştre em dikarin berê xwe bidin Kobanê û Teqa û bajarên din yê herêma Feratê. Ji xwe li cem me wek wek. Cizîrê, herêmên Cizîrê li cem me Til Brak mayî û Til Hemîs mayî. Ev jî ketî projeya me ye. Niha kar ji bo wê tê kirin. Projeya me de ku ku ev her du bajêr jî têkevin xizmetê ku herêmên Cizîrê bi tevayî xizmeta Arselê lê çêbibe û ji xwe eynî demê jî kar ji bo herêmên Feratê tê kirin. Birêz Hisên xetên Arsêl bi çi qasî têne kirîn? Heger hûn ji me re behsa vê yekê bikin ji ber gazin hene ku ji 20,000 lêreyê Sûrî hetanî 30,000î têne firotin wate keysbaziyek di vî alî çêbûye. Çima em bibêjin xetên Arsêl ne tenê ji kompaniya xwe ya sereke em bibêjin têne kirîn? Bi rastî pirsgirêka berhemên kompaniyê girêdayî bi rewşa cîhanî ye ku em tê derbas bin. Yanî korona, nexweşiya korona bandora xwe li hemû tiştê kiribûn. Gelek dewletan sînorê xwe girtin. Ev zêdeyî salekê em di vê rewşê 2000 ji sala 2020 de em di vê rewşê derbas dibin. Berhemê me derbasî rojava nebûn ji ber ku ev ev rewş hebû yanî tu dibînî hala hezirî ku çêdibin tedabîrên ku dewlet distînin di yanî di demekê derbas dibû sîmên arşê jî qut bûn yanî nima hatin peydakirin ji ber ku vê rewşê helek istiqlal cim hin mehelatan çêbûn navend Tên firotinê çêbûn ku ku sîm tune ew ê li gorî gorî xwe bifiroşe yanî bi 30,000î bifiroşe 40,000î wê bifiroşe. Di dema dawî de ji xwe sîmê me derbas bûn. Nirxê sîmê 15,000 e tê firotin ji navenda firotinê tê firotin. Niha niha sîm wefirîne yanî kemiya ku ku muşterik bixwaze mewcûd e. Li hemû navendên firotinê yê hemû bajaran hatî belav kirin. Baş e, bi hezaran xelk rahiştine Arselê û karê xwe pê diqedînin. Gerek hûn çi bikin hetanî razîbûn hebe û çi diyarî yan mizgîniyê hûn bo aboneyên xwe yan muşterikînên xwe dibêjin? Bi rastî niha eger eger nizanim guhertinên vê dawiyê çêbû ew te dî helek helek xas li cem muşterik çêbû. Tevlî wilo em em bi muşterikînê xwe re mitabi'in her dem û dem ew ê ew ê urudatê me hebin her dem û dem em ê karibin muşterikînê xwe razî bikin. Niha eger di meha roj rojiyê di 50 sedî nisbe heye di rojê Rojên bê de ew ê tiştî xweştir ew ê hebin eger em karibin resîd ihda ê xelkê bikin, eger em karibin nisbak di texfîdat ser ser urudatê xwe çê bikin. Yanî tim tim em ê hewl bidin ku em karibin muşterikînê xwe razî bikin. Gelek spas birêz Hisên Badîlî, rêveberê beşê teswîqê di kompanya Arsêl. Spas bo vê derfetê gotinek dawî ji we bibihîzin, dixwazin çi bibêjin? Spas bo we jî ji xwe em spasiya we dikin ku we ev ev derfet da me. Em karê xwe dikin niha kar berdewam e ji ji aliyê grûpa a a teknîkî yanî dixwazim tim vê vê ser vê birekizînim ji ber ku em dixwazin ev pirsgirikê pirsgirêkên lawazbûna şebekê em dawî bikin tim em karibin xedematnî xwe biqetimînin ji xwe êsîm ew jî êsîm ew jî xidmeteke niha di di rojên bê de ew ê Arsêl ji muşterikînê xwe pêş pêşkêş ke ji xwe êsîm êsîm ew ê guhertinek di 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 warê îtisalat û înternet guhertinek cidrî ew ê çêke Ji ber ku ê sîm ew ê ne wek sîmên teqlîdî ne pir ferq û cudahî di navbera wan de heye. Li cem me xizmeta 4G Plus niha dikeve xizmetê ku bêtir sur'eta înternetê xurtir bibe. Bêhtir niha grûpa teknîkî ebracê xwe datînin bêhtir şebekê berfireh dike. Di warê xedemat û urûdnê me de em ê bêhtir ji muşterikînê xwe re biqedimînin. Em bi hêvî ne em ê li gorî baweriyên wan derkevin bi rastî. Spas careke din bo te birêz Hisên Badîlî beşê teswîq yan rêveberê beşê teswîq di kompanya Arsêl guhdar û bînerên me piştî vê xelekê piştî vê navberê em xeleka xwe li gel we berdewam dikin.